Delegasyona hêja mêvanên me bi rûmet em li ser navê Komîsyona Amedekar a Kongreyê birêzdarî û hemûyan silav dikin û sera serçavara hatin. Em îro bi sedema Kongreya Medderê li gel hevin hevalno hêviya me xurte ku ev kongre û rêveberiya ku were hilbijartin bi karûbarên xwe yên serkeftî xebat û xizmetên zimanê Kurdî bi pêş bixin û li dijî polîtîkayên pişaftinê pêngaveke nû karibin li dar bixin. Bi vê mebestê em ji rêveberiyê ku heta niha ket dane û vê pêvajiyê pêş ve birine gelek spasiyên xwe dikin û ji bo rêveberiya nû ya ku were hilbijartin re jî serkeftinê dixwazin. Ji bo dîwana ku Kongreya me bi rêve bibe, em ji delegasyona Kongreyê daxwaza pêşniyaznameyan ji bo dîwanê dikin. Gelek spas. Belê hevalnû em ên ku navê me li jêrin ji bo dîwana Kongreya Awarte ya Yekemîn a Medderê Zeyat Ceylan, Hacı Özkal, Saadet Acargök, Mehmet Arak û Yüksel Çelik pêşniyaz dikin. Yên pêşniyaz kirine Nesrin Hilal Şanlı, Cahide Harputlu, Ejder Dağ, Dilan Güvenç, Rıfat Ronim. Heger pêşniyaza hevalên delegasyonê culatır tunebe em vê pêşniyazê pêşkeşî dengdayîna delegasyonê dikin. Belê pêşniyaza me hatiye qebûl kirin, gelek spas dikim. Belê hevalên hêja, hevalên ku dîwanê bi rêve bibin, ez dixwazim niha vexwînim ser dîwanê. Ji rêveberiya nû ka were hilbijartin serkeftinê dixwazim cartin xêrhatina we dikim sera serçavara hatine gelek spas. Delegasyona hêjara spasdariya xwe tînin ziman dîsa li ser navê dîwanê we teva bi hezkirin û bi rêzdarî silav dikin, xêrhatina we dikin û xêr hatin Kongra Meya Awarte ya Yekemîn a Medderê. Beriya ku em dest bi Kongra xwe û xebatê Kongra xwe û rojeva Kongra xwe bikin ji bo şehîdên ziman, demokrasî û aştî em deqekî we vedixwînin rêzgirtinê. Fermo. Ew ê bîranîna wan her daîm rêya me ronî bike. Belê bi rastî dema ku mijar Medder be, mijar ziman be, zimanê Kurdî be, gotin têrê nake. Lê dîsa jî pêwîst e ku em li ser navê dîwanê jî û li ser navê Kongrê jî çend peyva bînin ziman. Rast e belkî car carna di Kongreya da, car carna di çalakiyan da, car carna di mijarên eleqeya ziman de em têne gel hev û li ser zimanê xwe şêrîn guftûgo dikin, axaftin dikin, nirxandin û tespît û tehlîla dikin. Lê ez bawerim em çi qazî bikin têrî nake. Zihniyetên netewe dewlet, zihniyeta kapitalîst li ser helandina çanda zimana xwe înşa kir. Zihniyeta netewe dewleta Tirkiye jî li ser zihniyeta qirkirina zimanan, qirkirina çanda xwe înşa kir. O wî qirkirinê hê jî berdewam dike. Para me Kurda jî gor me têr û tijî ket çi ket, zilma ser netewa me ket, zilma ser zimanê me ket, înkara li ser zimanê me ket. O hê jî wî înkarê di astekî herî bilind de berdewam dike.
پیشافتنکی پر تند لسر زمانان هات فرض کردن لسر زمان کردی جی هات فرض کردن زهوال زمانزان نوا مدانه از ناخذم بکم مجارا زمانزانی لی ام مجبورن هنک بحثا زمان بکن یعنی زمان بکده تنه آفران حتی زانست دبیجن تبخازی زمانه کی با آفرینی هری هندک 1000 سال دم دبی هبه جبوی چوا زمان گشان تبکی زمان سر ارنگاریا ما و ای دنیا پیروزن زمان کردیجی پیروزه ایرو زمانه کی پیشتی کد 1000 ساله ده هری اندک وره آفراندن اگر لی نه خودی درکتن گزانز دبین زمان زندینه گیانورن دنوا 200 سال 300 سال داجی جهوله راد بن حتی نها جبر ذهنیتا کاپیتالیسم جبر ذهنیتا نتو دولتان و جبر لی خودی ندرکتن gelek zamanın piroz li ser erdnigarya mejî û ser erdnigarya din jî û dinya jî hatin windakirin. Mafê me tu kesî tune ku bibin sebebî windakirina zimana. Em niha behsa zimanê Kurdî dikin, em mecburin pêşî li pişaftina ku li ser Kurdî û zimanê Kurdî hatiye ferzkirin bigirin, pêşî li xwe pişaftinê bigirin. Rast e destradar ji bo ku pişaftinê li me ferz bikin, çiş desê wan hatin kirin. Niha bi zimanê me perwerdehî nîne, zimanê me fermî nîne, zimanê me qada jiyanê de ji bo ku bêta aslan kirin, çiş desê wan têne dikin, konserên me qedexe dikin, civînên me qedexe dikin, şanoyên me qedexe dikin, sînemaya Kurdî qedexe dikin. Lê tevû van qedexeya jî, tevû zihniyeta pişaftinê jî, tevû zihniyeta înkar û reddê jî em minnetdarê gelê xwe ne, minnetdarê dayîkê xwe ne, minnetdarê dîroka xwe ya qedîmin ku zimanê me gihîştandin merheleya me ya îroyîn. Lê tenê dî ji vî saetê şûn da xetereya ser ziman ranebiye, xetereya ser zimanê me berdewam bibe. Ji bo ku vî xetereyê ji holê rabe, di xalê me sereke hene dibe em di her cibînê xwe da tînin ziman. Em çi dikin bila bikin, em jî desthilatdariyê naxwazin. Em jî iqtidara heyî jî naxwazin. Devleta Türkiye mecbur zamanı me vek zamanı perverdehiye o vek zamanı fermi kabul bike. Ew jî kabul kirine jî ji ber xwe çênabe. Eger em berxwedan nekin, em tekoşîn nekin, em zamanê xwe xwedî dernekevin, o wî xwedî derketinê jî nekin malê milyona em nagîjin wî merheleyê. Ji bo ku em bikaribin zamanê xwe ser vî ernîgariya pîroz, zamanê xwe pîroz li ser vî ernîgariya pîroz bikin zamanê perwerdehiyê dibe asla tekoşînê û asla lê xwedî derketinê em bilind bikin. Ji bo ku zamanê me û tehlîkeya ser zamanê me rabe dibe em fermîbûniya zamanê xwe bi dewletê bidin qebûl kirin. Di vê hêlê de tekoşîna me berdewam dike, her ku diçe jî berdewam bike. Lingê duyemî jî dibe ku fermîbûniya zamanê me dereng bikeve. Dibe ku zamanê me dereng bibe zamanê perwerdehiyê ji bo wî niha di vî saetê da, di vî keliyê da 24 saeta dibe em zamanê xwe xwedî derkemin. Her malekî bikin dibistanek, her malekî bikin zanîngehek, heta her şexsek di şexsê xwe da bibe fêrgehek, bibe dibistanek û bibe zanîngehek. Ew çax xeterebûniya ser zamanê xwe, pişaftina ser zamanê xwe ya herî xetere jî ku me li xwe ferz kiriye, xwe pişaftina ser zamanê xwe em ê pêşî lê bigirin û nehêlin zamanê me pîroz roj bi roj were helandin. Ji ber wî yekê hevalê me ku di saziya me derê da û di saziyên ziman da heta niha ket dane em spasdariya xwe û minnetdariya xwe pêşkêşê wan dikin. Em di wî bîr û baweriyê dane wî hişmendiya ku ziman xwedî derdiket, wî hezkirina ku li hemberê zimanê me hebû. Her ku diçe wekî topa goga berfê ew bigindire û mezin bibe û bigîje milyonan. Zimanê ku bibe malê zarokên wî civakê. Zamanê ku bibe zamanê axaftina civakî û a rojane. Tu kes nikare pêşî li wî zimanê bigire, tu kes nikare wî zimanê zeîf bixîne an jî qel bixîne. Ji ber wî yekê em çi dikin bila bikin, em zimanê xwe bikin zimanê zaroka. Zimanê ku bibe zimanê zaroka ew ziman nemire, ew ziman jîndar e û ew ziman her ku diçe ew pêş bikeve. Li ser vî bîr û baweriyê yê ku ket dane û zimanê me gihandine merheleya îroyîn em car din minnetdariya xwe, spasdariya xwe جوان را تینن زمان حواله میکو زمان حزن میکو زمان خودی درکتنه ام دبین هجمارا ما هزاره ام بکن 10,000 بکن 20,000 داک ام کاربن بگیجن میلیون انسان خو کو 24 ساعت ام ایلیشا لسر زمان خو پیشی دی بگیرن و همان وقتی دا کاربن 24 ساعت زمان خو بلند بکن و ایکو دگوتن زمان کردی نه زمان پروردهیه شرمی بکن ایکو دگوتن زمان کردی نه زمان شارستانیه شرمی ببین دا که زمان کردی زمانه کی قدیمه زمانه کی پیروزه تبو که بیت ستاتویه تبو که بیت دولتهی در نوا زمان جهان دا نهاد آستا هری بلندا لوتکه هری بلندا جی خود دگره
digre ji bo ku wî lûtkeyê her kudiçe peşter here, her kudiçe mezintir bibe û her kudiçe qedîmtir û mayîndetir bibe. Em ê 24 saeta li zimanê xwe xwedî derkevin. Em car din dibêjin zimanê me hebûna me ye, zimanê me nasnama me ye, zimanê me rûmeta me ye. Ji bo ku van xala bijîn dibe em 24 saet bi hişmendiyekî di asta herî bilinda li zimanê xwe xwedî derkevin û wî hişmendiye jî bikin malê civakê, bikin malê zarokê ew çax tehlîkeya ser zimanê me jî çit be bila bevê berteref bibe li ser vî bîr û bawerî em car din ji me tevekê ra serkeftin dixwazin û her hebin. Niha jî ez bawerim qasek hevala agahî dan me sîne vîzyonekî me heye em ê wî sîne vîzyonê nîşê hevalên xwe bidin. Şûn da jî hevserokê me saziya me hevserokê me derê mamoste Rifat Roniya ya xeftina bike. Niha sîne vîzyon. Di çarçoveya ahengiya Zagonên Yekîtiya Ewropayê de di sala 2014 de bi hewildana komek ziman hezan li Amed, Êlih, Edene, Qoser, Riha û Stenbolê gerînandetiyên perwerdehiyê yên bajaran Xursên Kurdî hatin vekirin. Piştî demekê bihîncetên weke derî û pencere tengin pelîkên şewatê nîne bi destê dewletê hatin girtin. Kurdî der di 25 tebaxa 2006 de weke saziyeke sivîl hat avakirin û kar û xebatên ziman meşand. Komela ziman a ku bi armanca pêşvebirina zimanê Kurdî ji aliyê şê stizdar û aktivîstên zimanê Kurdî ve li Amedê hat damezirandin, xebatên lêkolîna zimanê Kurdî birêk û pêk meşandin. Taybetiya Kurdî derê ew e ku yekemîn saziya li Amedê xebatên ziman meşandiye û xizmeta zimanê Kurdî kiriye. Kurdî der di encama polîtikayên pişaftinê yên dewleta Tirkiyeyê de ji pêşîlêgirtina polîtikayên pişaftinê hat damezirandin û di nava gel de hişmendî û hişyariyeke ziman afirand. Kurdî dere ku navenda wê li Amedê bû, li Edene, Samsur, Ankara, Antalya, Agirî, Dîlok, Êlih, Elbaf, Çewlik, Bîsmîr, Cizîr, Çınar, Dêrsim, Bazît, Erganî, Erdîş, Colemêrg, Hezex, İzmir, Qoser, Bazît, Mêrsîn, Panos, Sêrt, Silopya, Wan û Geverê bi tevahî sû sê şaxên Kurdî derê hatin vekirin. Li van şaxên Kurdî derê ji 7 salî heta 7 salî bi 10,000 xwendekar beşdarê qursan bûn û fêrî zimanê xwebûn. Di sala 2010 de Akademiya Ziman û Wêjeya ya Ehmedê Xanê li Amedê hat vekirin û dest bi xebatên xwe yên akademîk û gihandina mamosteyan kir. Mixabin Akademiya Ehmedê Xanê jî bi zext, zor, astengî û pêkutiyên dewletê re rûbirûma û doz lê hat vekirin, rêveberên wê hatin darezandin. Di sala 2014 de ji ber ku daxwazên gelê Kurd ên perwerdehiya bi zimanê dayîkê ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve nehate bihîstin, gelê Kurd li Amedê dibîstana Ferzad Kemanger, li Cizîrê dibîstana Bêrîvan, li Geverê dibîstana Dayika û Veyş vekirin. Dewletê van dibîstanên ku gelê Kurd di pêşengiya Kurdî der û eğîtim senê de bi derfetên xwe vekirin, tehemûl nekir û bi caran deriyê van dibîstanan mor kir û gel bi caran van morên dewletê şikandin û heta 2016 de dewletê deriyê dibîstanan mor kir û gelê Kurd morên dewletê şikandin. Herî dawî piştî hewildana derbeya leşkerî ya 15 tîrmeha 2016 ev dibîstanên ku gelê Kurd ji bo zarokên xwe weke hêlînên perwerdehiyê didîtin û Kurdî dere ku 11 sal xebatên zimanê Kurdî meşand, bi sedan mamoste gihand, bi 10,000 xwendekar fêrî Kurdî kir, bi 10 panel, sempozyum, semîner, forum û konferans li dar xistin, li 22 mijdara 2016 de bi biryarnameya di hükmê qanûnî de ya bi hêjmara 677 bi darê zorê bi şertê ku carekî din venebin hatin girtin. Em der zimanê Kurdî bernadin, çil be biravî be, ez ya Kurdî me hatî wê
مدرا کو وکه میرادگیرا انستیتویا کردیا استانبولی، انستیتویا کردیا آمده، کردی در و اکادمی احمد خانی ده سال 2017 ده جاره کدن به هولدان دلدار و دلسوزین زمان کردی هات آوا کرن. یکو زمان کردی ناس نکن، یکو هبونا گلی کرد ناس نکن، ام دوی هلی دامه جی برتک نشان بدن و ام جوی قاده و ناقتن. ده 5 سالن داویده به ری و ریبازین روبرو و آنلاینه به هزاران خواندکار پرورده کرن، فیری خواندن و نویساندنا کردی کرن. هر وها جی 21 سباتا 2021 حتی نها دی چرچوبه کامپانیا زمان کردی که هدف دا بود دست پیکرن ده اندام، ریوبر، شیورمند و پارلمنتر جی دناو ده به صدان کس بشداری قرسین مد داری بونه و بلگه گرسنه. از خبات و خدمت مد داری یم پروردهیه جبو سبارو جزارو کم کرد و زمان کرد. Delegosina Heja, Reveber, Luner, و همون سازی میں سیویل و پارتی سیاسی منتب خیراتن سر چواراتن. هر وها دایی که دشوار که سمبول نشانه زمان کردی نموجی خیراتن سر چواراتن. Delegasyona Heja براستی اینو به کانگره آمد داره آورده یکمین ده هبونا سازی ما تسکیری و پشتوانی سازی ما جبانا مکی پاشیه که اندزانم که ایرو یک جوتمه و ده 28 ویمه 29 جوتمه داشی کمارا ترکیه سه سالیه خود تمام کرد. دوی 100 سالی ده گلی کرد لدادگاه ها جبر که به زمان خانکار و با اخفیات راست جزای گران هات گلی کس راست ایدامی هات جبر که نکار بخواه ایفاده کرد. لنفشخانه یا جبر که نکار و درد خواه بگوتا جبر تشخیص و درمان شاش گلی کسان جیانا خوش دست داد. او با اوائه که گشتی جه انتکارم بیجم که جبوی که زمان کردی نبی زمان پروردهیه ایرو ایدی زاروک انگلی کرد و 10 میلیون انگلی کرد هاتیه آستا که زمان خواه چاندا خواه ناسنامه خواه دور بکره جخواه به همو هودانا رایدان دولت جی اب بخواه لو ماجی ام دبیجن چه دبه بلا ببه زمان ما میرته دایی و داپیر و باپیر ما اما بی زمانی با آواکی که به زمان پروردهی جی پیش دبستانی حتی زانینگه اما رادستی زاروک نوی خود کن ام سوز دنگل خواه که اما بیا همو به هر رفوی برپرسیاری تبگر راپورتورن ریخستنا چند زانست و نازنامه یعنی UNESCO راپورتور نوی واد دبیجن نوک همیه هری برچاو دومدار اوه که دولاته که در گله که حتی داوی جماف و آزادیان سو دار بگره و گله که دنشی جماف پروردهی و زمان دایی که بیپار بر اف 100 سال گلی کرد به بیپاری ماف و آزادیان پر روا بنگهین و گردونی جبان ما و آزادیان بیپاره جبان آویجی ام وکی ریوبرین مد داره خبات و خدمتی که حتی نهم امشان دی امسوز دادم که با آواکی بریاردارتر و با آواکی خورتر امی بمشینم جبر که ام دبیجن زمان کردی ستاتویا سیاسی یا گلی کرده نشانه ستاتویا سیاسی یا گلی کرده زمان کردی مفتای آزادی گلی کرده بوان هر وسته دیسا ام دیوان دلگاسیون و همون بشدارا برزایی سلافت کن هر وها هوالی میگه که حتی نها کرد دانه جی کردی داره جی اکادمی احمد خانی جی انستیتویا کردی استانبول و جی انستیتویا کردی آمده
ku duvarê çand û zimanê Kurdî da ket dane, xebat meşandine, xwêdan rijandine, em hemiya bi bîr tînin, spasiyê xwe jemiya re pêşkeş dikin û her wiha jî hevalên ku niha bên hilbijartin, em ji wan re di kar û xebatê wan de serkeftinê dixwazin. Dîsa dubare em hemû delegasyon û beşdaran perêzdarî silav dikin, bimîn bi xêr û xweşiyê de. Gelek sazî hene û ser navê saziya endam û rêvebirenin wê mebestiya zê navê saziya bin abidin ha. Saziyên ku niha wek di asta rêveberiyan jî endam de tevdî mebûne mêvandarê kongreya me nin medya der komeleya heftê û heştyan yani 78 lider dîsa endamê komisyona zimanê Kurdiya Baroya Amedê wekî jî endamê Baroya Amedê tevlî mebûnin ha navmelenin endamê Keskê navmelenin endamê Tejayê navmelenin endamê DBP partiya gelan partiya Heremîn Demokratik navmeleni dîsa odaya Bijîkan A Amedê Diyarbakır Tabip Odası navmeleye Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Komeleya Hukuk Nasenjiko Azadiye navmeleni Saint Der endamê wê navmeleni dîsa jivateyên heval mêvanên me hene ji ma muzîkê hevalên me hene ji Timobê mêvanên me hene dîsa navenda Çanda Dicle û Fıratê mêvanên me hene HDP İl Eş Başkanı navmedenin mêvanê me nin dîsa Komeleya Alimên İslamî endamê wê navmedenin Sur HDP ilçe navmedene HDP Kayampınar dîsa mêvanên me ne Yerel Yönetim İl Kurulu endamê wê navmedene Yazarlar Derneği Komeleya Nivskara di navmedene Komeleya Koçberiye Göç Der di navmedeye dîsa DBP Genel Merkezi PM di navmedene dîsa jî em xêratîn hemû beşdarbana dikin û dayîkên aşitiyê. û dayîkên aşitiyê. Cardin ji bo hêzdayîna wan taybetî ji dayîkên aşitî û ji tevekî sazî û tezgehê xwe re spasdariya xwe tînin ziman ku hêz dane kongra me, hêz dane xebatê ziman em bi vî bîr û bawerî dane vê hêzdayînê her diçeyê mezintir be û encam jî bigire ji bo Tevra Kurdi em bi xeberdanê dest pêkirî em karim xwe bigîşînin erê ziman em jin ziman hebûne lê ziman dilê me û çanda me handilê me de çê hebe ziman em karim bikin serê jiyanê da û em karim bêjin kî ziman gava hebe însan karê xwe her halî da karin dine naskirine ama mixabin welatê me da di ser Kurdan heya 5 salan ya da 4 salan em ser zimanê xwe dest pê dikin xwe da li ser asimilasyona 100 sala li ki em karin bêjin şar planê li 100 salanê 100 sal berê plan kirine li ser jinê Kurd, keçê Kurd ke Kurd kurmancı jibir bikin peşivan kala çanda Türka bikin modernitiya Kurda Türka bikin û ser jine Kurd keçê Kurd biya rast bikin plana wan ew e mixabin çend sal paşî em gava çûn dibistana em hatin mezarikê xwe mixabin Tirkî Hewstan ew plana wan me 100 sal paşî me rast bikin hêna zê em karin em bêjin kî em gava zaman erê li astenkirinê û bi asimilasyonê tucar nabre ama em gava nikar bînin jiyana me da tune be ew çare em karin bêjin kî ziman rastî ew plana 100 salan hatiye rast kirin em çoğu bêjin li ser saziyan em saziya da rêveberiye dane em karin bêjin kî metter rastî cî kadekî pîroz e çoğu bêjî Çifteki evvelki medder ya da mecbur kare ser zaman ve liwani bifikirin bu hemu sazi karın biçim handire bir gene lazım ve bu ve malek
mehemwara derive ve urasîn em hemû dest bi kurmanciyê, dest bi perwerdeyê, tamam belki welatê me tineye, belki perwerdetî li ser ew ketineye, ama em karin paş da nirava saziyan da em me ana no dest pê kir rêveberê tek rêveberî hevalê me rêveber tek me dest pê kir em dixwazin ki nava çimovê da em bawerim nêzîkî 20 ode em dirêdayê hevin binê vaniya çimovê da em dixwazin ki tev rêveber dersa Kurdî bibînin gava em dest pê bikin bi Kurdî bawerim pirî sazî dest pê bikin Kurdiya ve ewa karim pêş bibin ez karim ew bêjim ew qasa karim bêjim û ez spas dikim ji bo rêveberiyekî ana heyana şûriyane ke dawam pir pîroz e ji bo ser navê odeya me û ser navê xwe ez spas dikim û wekî notê rêveberiyekî notê ji wan re serkeftin dixwazim spas. Merhaba arkadaşlar. Sernavê platforma Keskiya Amedê ez ve hemiya birêzdarî siraf dikim. Bi rastî heva me sorgir bû me derkarekî pîroz dike ev ne wek hevokekî ye ve ne wek peydekî ye. Ev 100 sale beriya wê jî elbet bi İmparatoriya Osmanî dest berdewam dikir lê ev 100 sale Cumhuriyeta Tirkiye dixwaze tenê bi ser navê Tirka nirxa ava bike û her wekî din mirovekî gelek û dijîn jî di nav vê nîganiyê da nirxê wan tune bike. Lê ji bo vê jî işte me derkarekî pîroz dike ev yad bêjin, noma em bêjin kî ev ne wek tenê ne wek peydekî ye. Em jî wek keskê ji roja ku em ava bûne binbanê keskê da sendîkayê binbanê keskê da roja ku em me xwe ava kiriye em têkoşîneke tenê ne ji bo mafê xebatkara didin em têkoşîneke yê ku dema xizmet tê girtin an jî dema ku xizmet tê dayî em dixwazin bi zimanê dayîkê ev were birêvebirin ji bo çi ev yad bêjin dema ku mirovek bi zimanê dayîka xwe îfade neke dema ku mirovek zimanê ku pê xewnê dibîne xwe îfade neke nekane derd û kulê xwe baştir bêjin. Mamoste Rifat Ronî got belê mixabin pirê însana dema ku çûne nexweşxanê xwe bi zimanê dayîka xwe îfade nekiriye teşîsê şaş dibek û girtibek. Em ji bo vê mafê jiyanê diparêzin, em ji bo vê dibêjin ku mirov lazim e bi zimanê dayîka xwe îfade bike. Ji bo vê em tekoşîna mafê perwerdehiya ziman didin ji roja ewil de. Ji bo ku ev komar dixwaze ji 6 saliya bigire heta 7 saliya di dibistanê da di zanîngeha da nirxê xwe nirxê tirkbûyînê bide ferz kirin lê em jî viyad bêjin dema ku dibistan dest pê dikin tiştekî qetsbûnek civaka me heye ez dixwazim vê bêjim dema ku dibistan dest pê dikin tenê em bêjin karê eğitim seneyê ku mafê perwerdehiya li ser zimanê dayîkê bixwaze tenê işte bira mamoste boykotekî bikin grevekî bikin lê ev şaştiyek mezin e ez zarokên xwe dişînim dibistanê lazim e ez mafê zimanê dayîkê bixwazim mafê perwerdehiyê bixwazim lazim e her welatiyek her kurdek vî ji bo vî mafî tekoşînê bibeşîne em dîsa wek keskê kongreya me derê sirav dikin em bêjin hevalê ku heta niha vê kedê dane û xwêdan pakirine ev ji bo wan hevala ji bo keda wan spas û yê ku rêveberiya nû jî were ser kar ji bo wan jî serkeftin dîsa roj baş. Biz divan delegasyonu diyeceğim. Sana bu orada bir şıkan Ahmet'e sınav dikin. Beriyat işte
spasyon reveberiya me re dikim kareki piroz kirin gotinekî pêşiyan heye bi ziman de ve gotina be hebûna be ji bo hebûnê karekî pîroz kirin spas dikim ji bo ser hem senava odaya pişîşkana me de hem senava xwe spas dikim hevserokê me sesê şiar başan jî gote em jî senava odaya pişîşkan hem dibêjin xizmeta zimanê zikmakî xizmeta tenduristiyê bi zimanê zikmakî mavhekî bingehe gava ku yekî bi zimanê xwe îfade nekin karê tedaviyekî baş bidin çünkü teşhisekî baş negirin tedaviyekî baş negirin daha em mînakê wisa pir gelek dibînin ku bi nexweşînê daha girantir tên nexweşxane em her gelek dayîkê me zarok dikarin ku bi zimanê xwe îfade bikin diye naxwazin her bi nexweşxaneyê devletê tiştê kursa jê lê mixabin Dünya Haviyat'ın perverdehiya zamanı zikmaki hemceye gelen jibiriya tepkoşum. İzdiyse spasyon proje perverderiya rımberi verdikim. Evet bu kare perverderiya jibiriya hava spastıkım. Sanki Belli de kaybancı muvazi ki belirtiye bir vatşan bizazaki vacı. از این پلتفرم کسب سروازتی ها نفیا ازبان ازوان یعنی انا مدر خواتا کنم خواتی که ضعف به ارجایی یا حوالی بوجین انتیا کرسی سر خو آرن زوان sanki kevte kelmasiye ki ankin ya merdim gere anlıyor bir az xo servaci tutitiye mi de mal teci bir matuti o ça zuvan ma kada haber maneş ki zuvan xo ne mekteban de ne kabera ma xo ifade bikerim ma bir ma baştakan xo biyar zuvan da eyro demek ki kaybe eni xabatan o ki muayelka hemcan şikeli o biyarım zuvanla beli zuvanı ma zuvanı ku ferminiyo ma bane muayene zuvanı hop kerim zuvanı ku fermin muayene niyanetiya amerde mekteba bi İngilizi kerda mekteba evka devleti biri ev kurmeyken yani bana şuma şikeli İngilizi niyanetiya bana mekteb آکره و خبات جنگ و بزرگلا بله ما وایری انی ولاتیه و ما نش کنه بزوان خو انا اختیار خو ifade کردیم از قیب کار خو از تموتم انا تیار نانی که انا تیار کشت ما ده ماشین حاکمی دوان ده آرن قیب بود دویج او جا خو بیارو یعنی واشتگ خو بیارو زوان جری مامان او کنه hakim evcam elinden vanu zanu bizazaki veya kurmancı beçarnu verger mavani beçarnu Türkiye ser alem in alem mavacım devce evcam vatış ekmanu ama ev vatış devci o çarnen razvane ku bini ser evcam kemasi gava becenu o davay kenu ma velat khod و ماشین زوان کو مانه زانه ما به زوان خوارن زوان انا که ماسی کپیدا اما گرکانی مایک انا خور او نبینم انا خبات ربیع حتی انکا یعنی مازعب بسر کوتی و ما daha بسر بکن و ما زوان خوی بکنم زوان کو فرمی از آنجی که نام پلتفرمی که سر زمان حوالی و حتی انکا خبات کرده و آرق خورشنو و آرده انو مرحله انا تیاره پیدی و انا خبات جا بگری و بو آل daha بری جه که daha برز از آب باوری دا و مغلوبیا انا عرضنگاری مغلوبیا انا مجادله خود دوام کرم اشما همین روان آنجی ما همین سرکوتب و شما بمانید خیلی باشید Geri evvalan ez jiwe jilu can sıra bikim. Jinaha da
هوالên Kurdê bên hilbijartin pîroz dikin û ji bo hevalê ku heta niha kedra jî ez jî danem spasê xwe pêşkêş dikim. Ziman ji bo me tê çi warteyê giringiya wê ya dîrokî ya neteweyî ya ji bo yekîtiya neteweya Kurd hemû tê zanîn. Nêzîkatiya dagirkeran ya mêtîngeran li ser zimanê Kurdî çi ye, Kurdkujiyeke çawa dimeşînin ev jî tê zanîn. Vê yekê bi rê û rêbazên nûjenkirî çawa dikin, çawa dimeşînin ew jî kêm zêde tê zanîn. Lê di mijara ku em ê li dijî Kurdî kujiyê têkuşîneke çawa bimeşînin hinê kêmasî û nebesiyên me hene. Ez ê zêde dirêj nekim, lê dibe em çi bikin? Yek, di serî de hemû otorîteyên siyasî û destpêkê jî HDP, DBP û hemû partiyên siyasî yên ku li Kurdistanê têkoşînê dimeşînin. Hemû tevgerên jin, ciwan û yên gerenperî. Hemû sendîka, platform û saziyên ku li ser navê Kurdan hebatê dimeşînin. Dibe zimanê Kurdî wekî mijareke stratejîk hildin dest û stratejiya wa ya ji bo zimanê Kurdî çi ye bi gelê Kurd re, bi neteweya Kurd re diyar bikin. Piştî ku stratejiya zimanê Kurdî hat diyar kirin, ji bo wê kadroyan bigihînin. Çawa kadroyên siyasî, kadroyên çandî tên gihandin, divê li bin sîwana her partiyekê, her saziyekê kadroyên zimanê Kurdî bên gihandin. Ev yek ji bo baroyê bigire, heta sendîkaya perwerdehiyê, heta sendîkayên tendurustiyê yên bijîşkan jî derbazdar e. Dem ne dema xwestinê ye, dema pêkanînê ye. Bi rastî jî mirov di celladê xwe hin tişta dikare bide kirin. Lê daxwaz ji celladan nabe. Xwe celladan biryara xwe ya kuştina goriyan daye. Ber vê çendê dibe em li dijî wan rast e têkuşîneke polîtîk ya berdevam pêk bînin, lê ya rast ew e em stratejiya xwe ya zimanê Kurdî diyar bikin. Piştî kadroyan bütçe. Tenê mînake gidin sendîkaya perwerdehiyê eğitim sen. Bila biçin ji navenda xwe bipirsin. Salekê ji bo xebatên ku bi Kurdî tên kirin çend trilyon bütçeyê vediqetînin. Dîsa partiyên siyasî ji bo mîtingekê, ji bo em bêjin şeveke xwarinê çi qas pere vediqetînin helbet ew jî pêdiviyeke, lê ji bo karekî wiha stratejîk gel û bütçeya we çi ye? Dîsa em bêjin karsazên Kurd, parêzerên Kurd, avahîsazên Kurd, endezyarên Kurd, ji bo zimanê Kurdî bi awayekî şêmber bütçeya we çi ye? Kadroyên wan çi ne? Dibe em vê diyar bikin. O zimanê Kurdî dibe di salê da ne tenê 21 Sibartê an jî 15 Gulanê ji bo wê bername bên darxistin û ji bo wê em bêjin çawakî bêr darxistin. Dibe her roj bibe roja zimanê Kurdî. Bi rastî jî taybetî vê derê bang û gazî dikim, êdî ji bo siyaseta me nezanîn û bikarneanîna zimanê Kurdî şerm û rûneşeke mezin e. Dibe em rexnedayîna xwe bidin gelê Kurd û êdî taybetî li Kurdistanê xebatên zimanê Kurdî bimeşînin. Dibe em weşangeriya Kurd, dibe em çapemeniya Kurd, dibe em nivîskar û rewşenbîriya Kurd, kêmasî û nebesiyê wan aliyekê, dibe em wa kêmasî û nebesiyan jî rexne bikin. Lê dibe em qasî rewşenbîrî û nivîskarî û weşangerî û çapemeniya Tirk bi qedr û qîmet bibînin. û ji bo wê jî dibe em tiştê şêmber bikin. Li Amedê bi dehan weşanxaneyên Kurdî hene, bawerim gelek ji me hê ciyê wan nizane. Gelek ji me salê pirtûkeke Kurdî nakire naxwîne. Vê münasebetê ez dubare bang û gazî dikim em hemû ji malbatên xwe bigirin, ji zarokên xwe bigirin heta derdora xwe zimanê Kurdî bixin rojeva hemû saziyên me û wekî hevalê zeya jî gotî hemû malan, hemû kolanan, taxan bikin zanîngeha Kurdî
em Kurdistanê bikin Kurdistan. Gelek spazekî delegasyon o misafirîkî mamiyan de şuma heme xeyr û serî şuma serome. Ez vazem vernî halî zazakî çina û o çina maser û farz bin binek hayre bahs bikiro. Hava ku ambazo ardzo vilişnayî şuku kurmanjon şavıtı vilişnayî şuku zon di mal sero yani tariko umu ve nokta ve beyan sebe zazaki da arızi in halra gerek ma razini ma in hali niko yavzu seneye vakadiye eğer ki zon gari ambazı çantana her zon eğer zoni vacib perverdi niysa ay zor şu lakin hava ku ambazoni kurmuncu saziyodu küçadı mağazadı kuveruda ceni comir gedi herkes zon khura nirama kalken o eyrüzi bir perverde bir yol termiyet zazakira deskat aver kupavul. Na aynı çim manişin sebe zazaki baş. Zazaki verme kadınayı şudu. Fırıku seyme. Azike şeşut serro. En bazı asarin bister peki. En millet miyora şey en zor şu. Eğer zor pey bir ay ki peyrayı yani hayat o turn bunlar gibi halini ker, peyzon hu kayni ker, peyzon hu nengini içinay, peyzon hu astuniki niva, peyzon hu niva, ayzo lez bini be şu. Ma za daraldı. Zazaki za daraldı. Ez vazen ku embaz ma bişi kurdi heme la arzizi zazay bişine fahm keri gedon da kudur. Mesela bazı ki fırdımiray zor. Mavit ya lise wendini Türkiye tane kurabe ya hasta ya karakol. Türkiye'ye bu zara hikaye dumaş cilda var. Yani en roş, en teknikte ma şini telefona kudüs Kurdi zor haber veri. Maşini Kürtük peyda bir kere poni. Maşinin zor şehri sazı ki kurston veladı bunder bir beri haber. Lamaninin azına arızı sabah zazayı bun en ara beni feragat ki. Zaf rahat. Bu kayzo bin niye benim? Lavaya rahi ki serrin hırsı çorası ve ahıra boni şimdi çehen bu zazaki ifade bükür. Şimdi derdi bu niveşya bu o neşu ve neşu bu bindertişu bu çehen şimdi bir arız o. Ekim ma ena fahmi ki Allah ve çok sürünüyor. Ben vatış ingrahani ben yani. Ben vatış zazaki parani mune o bir ser ömriye. Mazi sababu en husus zarapel keri o ay hayali ki maseruyen kaydayış aynı küç veji o vayar zaraba huveji küçera bir hatta dibistora bir hatta nigaşkone ve bir hatta yegar res ما جرزهم هو هامش دوزي حال الوشني أشون دودا خو أزونين ماي دابير تورن غردت كي قال كان راز استي كارو بيرون ما دجين استي تربد تشزه ما سني شنو نهوا ترى ما وانين انا يو دجو بيلو اكن دج نيرو فهم كردش شو نشين نبارتندر bak kusurniyodi ay sevedra ez bazı mai ki sazyon da jagin rardiberi parti rabi hatoni odayo ve rabi hatu sendikayo ay ki zazay ve zazaki kal ve kurmuncu kal niki kurmuncu kal kerdiş ihtiyaca il maçını kurmuncu mara deskata vero para adam naus ay sevedra çiğku asas abzel o arızi ki vayar veji kal kerdiş aver verdiş zazaki ya çiz zaten bazı kurmuncular avazım ay zazay kavut yarıştı sedum navai kurmuncu belki zazakir az beşir kurmuncu in zazakir dimre beşir
لا kurmancızi vahu bineki bideş. Vaiz bineku bideşni. Va ambazon zazayora ni vajı ki kurmancı vajı. Hatta vaizi tabi yeni bi. Va tabi ambazon zazayon ki va zazaki hali kerdo bineki çerav begeri, cesaret begeri. Va bişi sazyon ne beraber o ambazı kurmancızi va bişi zazaki tam ki ev şehri va şurada soranı kalkın. Kurmunç fahamkar, kurmunç kalkar, soran fahamkar. Lavitya, az çavuş suçdar niyekim, ve çavuş pusul niye onu? La, az vazenuku, ay kubitiyer uniştey, sedota iştey, sazki biş fahamkar. Eğer ki nevabbe, mahine vaş, hem oneyiş ve nertiş yamlu fahamkari, o hem zillazil vaş, tiyasarafini. Ay semedra, nuvaş kezen ay zibajum, o نورنا آی کومه وتیا شرف دا مدر و راردبرون دما ازین همن ری وشواره وازنو و بون بمن وشید نیبر خاطب شو چکو ما پیای ما پیا منینی نحل بعد کمانگر هر کو امر باکور کردستان هر کرمانچ پر راحتی کاربه کرمانچ کی باقه و هر کرمانچ پر راحتی کاربه کرمانچی باقه ام تقضی فلسفه پروردهی نتوه دموکراتیک بکن مریت داخل پروبلم زمان آخافتنه و هفتن کرنه لباکور کردستان نمینه ام باورن وان روژاجی نزکن ام جناها او بدن داخل ام سر دبن جار لسپاس ما مستقل اگر پیشنیارێکی هەوانان بدن تنەبە و هەوانێ مەمەد میوانên nû ku mewan parve nekiribe hebin parve bike şûn da em ê derbasê rojevê xwe dem bibin. Naci çend mevanê nekeder bilind edin hene qazina gamre binav bikin. Saziya ziman arî derya êlê hête mevoyên ha mevanê heye. İsa kovara destari yavejeyi binavne değişme. İsa Genç Sağlık Meclisi Tendürüstvan'ın Civan binavnelerinin mükemmel. Komeler Şeksayir binavnedeye. Komeler Kongre İslami ya Demokrasi binavnedeye. Dicle Öğrenci Dayanışması binavnelerini beyan etmene. Ankara Eğitim Kooperatif binavnedeye. Esaroki Şeraderiye Bismillah HDP binavnedeye. Kaser Kadın Kültür Sanat Edebiyat Derneği namedene, Hevseroki Tuayleri namede, Dvejin Teb Kherat'ın Sazya Ekolojik namedeye mibanemeye Kherat'ın. Havalan Brezari Silahı'nın Kherat'ına havalan dikim. Rapora Habati Yakomele Alekolinin Zaman Uçan ve Mezkultan Yaymetleri, Metler Dissala de Hazaru Hüvdeyan'da ve Almanca avakerina, Hişmendiya zaman u duvar zaman kudretin perverdehiya zaman edayı keda bizzat zor u pekutiyan re rubru ne nekolina peş bixer tespitan bike ulugori van tespitan kabatan da meşine u dapaz engel enferbuna zaman edayı ke bir taybeti jibogere kur brebaz en kurs u kargehin rubru u online bizarava en kırmancıki u kırmancıki meşine cisala da hazar hevdeyan hetabe deme kar taba u hizmet hizmetleri berdevam ediyor. Deve çerçeveye daha Kongreya 28 Adar 2022 hatta 20 İlone 2022'yan kabat hizmetleri bahane. 1500 kes de asten despet yekemin, düyemin, seyemin bu manusiyeti de beşler kursu karge hizmetleri bu ne mafya vergirtina belge ve sertifikayan biraz istenen. De salın 2022'yan da çerçeveye 22 Sıbat'ı roja zamanı daikede jiber şartı nefeşiya pandemiye ser züme panelin jibo dişmendi u peşkıstina zaman otursen online hatın redarkıstin. De sala 2022'yan da ji sedema 22 Sıbat'ı roja zamanı daikeye cihani u pazde gulanecejna zamanı kurdi da behekariya tora zaman uçanda kurdi platforma zamanı kurdi, legal hamu kadefer ve astengiyen devlet eşi, dapyani hatın dayin, rezeçaraki hatın nıdarkıstin.
به هفکاری مدر کومله چانده یا دیجه فراته و ماموستین ماموزیکه لبندن فاقین بسمر چنار گل ارتاق گردوان سیران تپه دنافچه کایا پنار بنده پیاسه دنافچه سوره لطاقین علی پاشا و انزل اتولیه چاند زمان حاطن بدارفستن جبو پیشخستنا بهره زاروکان به 1200 زاروکان را به بویاق اتولیه فسکرنا و اینیان و به آمورین فضایی و نوتاین ریتم موزیکشی جبو زاروکان حاطن بدارفستن در چارچوبه چالاکین 22 سباته روژا زمان دایکی و فازه گلانه جشن زمان کردی دا جبو باقشاندن گرینگی زمان کردی به خبات حرفار HDP، DBP و سازی سیویل و دموکراتیک لبازاران اتیکتین به وینه سبزی و فیکیان حاطن بلاف کرد. در سبات 2021 دا به پیمان پروردهی زمان کردی دنابر HDP و مدری دا 400 فندکارین کجی خباتکار اندام ریوبر و پارلمانترین HDP پیک دهاتن به آنلاین بشکار کورسین مدری بون و یک کورسان آوایت سرکت دکاداندن و این پر ورگتن. در چارچوبه 21 سباته و پازه گلانی جشن زمانی کردیده با هفکاریا کومله چاند و هنر آدیش فراته eğitim sen کومله و جکارین کرد شامای باجار آمد و باروی آمد شاهی هاتن درخستن و جبو کسی که بشکار کورسین زمانی کردی بود دیستیکا شانوی hat peşkeşkirin belge fendekaranşi Ali Mamuste Nuanda hatın dayın. Di çarçoveye fazla gülaniye cejna zamanı kurdde jibo balkışandına zaktu pekutiyen ser zamanı kurdi pekten ji parlamentoya Avrupa'ya ra name hatın şandın. Her oha di çarçoveye fazla gülaniye cejna zamanı kurdde meydana bajer akaya pınarı ve beştariye saziyen sivil u partiyen siyasiyen bajare Ahmet'e foruman jibo hişmendiya zaman hat darfıstin. Disa dve çarçoveyda li ser medya civaki nivîsên bi Kurdî yên dîştal hatin weşandin. Di hezara sala 2021 da bi hevkariya komeleya wêjekarên Kurd ji bo wêjekarên Kurd ên jin roja îmzeya nivîskarên girtî hat darfıstin. Di Haziran 2021 da bi Komisyona Rêveberiyên Herêmiya HDP re ve beşdariya gelek saziyên sivîl ên bajarê Amedê komkabata Rêveberiyên Herêmî da pırzımani haklı darfıstin. De emcannameye komkabatı da duvarı Rêveberiyên Herêmî û pırzımani da biryarên hevpar hatın girtin. Di havîna 2021 da ji bo zarokên biçûk kargehên çand û ziman hatın vekirin û ji bo zarokên serkeftî belge hatın dayîn. Li Cezîrê bi hevkariya komeleyên ziman Mekber û birca belek ji bo bîranîna avakarê alfabeya Kurdiya bi tîpên latînî panel hatın darfıstin. Ji bo mamosteyên ku dixwazin dersa zimanê Kurdî bidin, perwerdekara hat dayîn. Ji bo balkişandina perwerdehiya bi zimanê dayîkê di îlona 2021 da panela zarok û perwerde hat darfıstin. Bi sedema pêncî cotmehê roja mamosteyan a cîhan û mamosteyên zimanê Kurdî ra şahî hat darfıstin. Di çarê cotmeha 2021 da navçeya farkînê nûnertiya Mekterê hat vekirin, nûnertiya farkînê kursên Kurdî İngilîzî hatın dayîn. Bi hevkariya Mekter, Pena Kurd, Komeleya Wêjekarên Kurd, Metfer, Tuayder, Medyader û Komeleya Hukuknasan ji bo azadiyê ji bo ku berhemên girtiyên jin bibin pirtûk xebat hatın meşandin. Di tîrmeha 2022 da danasîna ferhenga Kurdî Tirkiye berfirekirî ve beşdariya Amedekarê ferhengê zana farkînê Rêveberên Enstiya Stenbolê û saziyên bi ziman re pêwendîdar hat darfistin. Ji bo hişmendiya zimanê Kurdî du bernameyên navsandin û îmzeya nivîskarên Pirtûka beşdariya sazî û zimanhezan hatin darfistin. Wekî di raporê da jî tê dîtin ev kar û xebatên Mekterê yên zimanê Kurdî bi hevkarî û tevkariya saziyên sivîl û demokratîk û her wiha partiyên HDP û DBP pêk hatine. Em ji wekî Rêveberiya Komeleya Lêkolînên ziman û çandê Mezopotamyayê Mekterê ji bo saziyên sivîl û partiyên siyasiyên ku mera di nav piştgirî û piştevaniyê de bûne spasî û silavên û rêzên xwe pêşkêş dikin. Dilê hevala û dilê komisyonên rihet mehetaniyan Rêveberiya ve her nebcirin em bidana.
listeyeki peşniyar kirin emevi cihevali para bıkayım parve bikin peşniyazname en kunavin me lijerin jibo lijneya reveberi u venerine ya medderi jibo lijneya reveberi ya asil Rıfat Roni, Şükran Yakut, Dilan Güvenç, Remzi Azizoğlu u İpek Oyur, Jibo Lijneya Reveberiya Şungür, Mazar Aktaş, İlyas Gün, Eyüp Aydeniz, Hatice Barut u Mustafa Açmaz, Jibo Lijneya Venerine ya Asıl, İbrahim Halil Taş, Ersel Doğuç, Ramazan Polat, Jibo Lijneya Veneri ya Şungür, Yaşar Aslan, Diyadin Dargın, Necmettin Sonyacı, Peşniyaz Dikın, Yek Peşniyaz Kırıne, Nesip Gültekin, Hacı Özkar, Selim Temel, Cahide Harputlu, Şeyhan Şaşmaz, Naha Embil liste Peşniyarı Kongre Halk Delegasyona Heyecan Dikın, Yek ve Eriden Geber, destek alın. Bir yek dengeki em lista para dibêjin erî pîroz dikin, serkeftin dixwazin û davetê ser dikin. Navê Wafat Ecar dibare wan davetê dibir hevan. Rıfat Roni, Şükran Yakut, Dilan Güvenç, Remzi Azizoğlu, İpek Oyur, Mazhar Aktaş, İlyas Gün, Eyüp Aydeniz, Hatice Barut, Mustafa Açmaz. Bu dimeleki devleten derke ve tefek yabana bedkinin dibir. İbrahim Halil Taş, Ersel Doğuç, Ramazan Polat, Yaşar Aslan, Diyadin Dargın, Necmettin Sonyacı. Tamam. Cardın reveberiya ve piroz dikin, reveberiya nura serkeftin duhazın düşertiye çıktı. Reveberiya nura mavrisle şükran yapıp evet çez botuna merhaba derken. Her mamamızda. Tutarım çizer. Hadi, bravo. Hadi amca. Pirozluk mu kupadır? Ben babamız. Divan Öğretmen, Meyman Azizi, Maname Rehberi Ahmet Erişero, Şmak Hürmet İslam Delegasyon Ertercayir Aziz, Kemet Ökima, Layıkine Karidiye, Mazal Spasli. Devya Mahavaki, Madobe Rayberiya Bu Ahendi Kar Kabatan Bu devam kere, Opeberi serkevtir. Yok ya. Thank you.
أمشي بكشيني هم. Kadınların Yüzyılı kitabımız, dünyada ve Türkiye'de kadına ve kadın kimliğine karşı bu yüzyılda da devam eden ikincileştirme, yok sayma, nesneleştirme, sömürü ve şiddet koşullarında kadınların geçmişten bugüne nasıl mücadele ettiğini, olan bitene dair düşüncelerini ve geleceğe dair öngörülerini anlamak, dinlemek ve duyurmak istediğimiz bir söyleşi serisinin ürünüdür. Ötekilerin Gündemi internet sitemizde yayınladığımız bu söyleşilerde ulaşabildiğimiz kadınlara 4 düşünsel soru yönelttik ve yanıtlarını sınırlandırmadan, kısaltmadan olduğu şekliyle sitemizde yayınladık. Elinizdeki kitap bu söyleşilerin derlemesidir. Söyleşilere başlarken sadece aktivist veya siyasetçi kadınlara değil, toplumun her kesiminden kadınlara ulaşmaya çalıştık. E-posta ve sosyal medya yoluyla birçok kadın ve LGBTİ kurumuna sorularımızı gönderdik. Söyleşiler öncesi Ötekilerin Gündemi sitemizde haber yaparak sorunları yayınladık ve katılımın geniş olmasını sağlamaya çalıştık. Sonuç olarak bize ulaşan 40 kadınla söyleşileri gerçekleştirdik. Birçok kadın da zamanları olmadığı için katılamadıklarını belirtti. Sorduğumuz bu 4 soruya verilen her yanıt toplumsal cinsiyet özgürlüğünü savunan bizleri yarınlara dair hem heyecanlandırdı hem de aydınlattı. Söyleşilerdeki kapsamlı anlatımlar, toplumsal dinamikler arasında kurulan bağlantılar, düşündürücü doğrudan tespitler, büyük bir mücadele tarihi ve pratiği çok seslilikle birlikte etkileyici bir bütünlük oluşturuyor. Okurken kadınların yaşamın her alanında düşünceleriyle, emekleriyle, sanatlarıyla ve özgür kadın kimlikleriyle toplumu dönüştürücü gücünü fark ediyoruz. Toplumsal cinsiyet özgürlüğü bilinciyle yarınlara dair daha kararlı olmamızda yolumuzu aydınlatan kadın özgürlük mücadelesinin öznesi tüm kadınlara, toplumsal barış ve aydınlık bir gelecek için adalet arayışlarını sürdüren Plaza del Mayo annelerine, barış annelerine ve cumartesi annelerine, ekoloji savunucusu Karadeniz İkizdereli annelere ve kendileriyle birlikte dünyayı ve yüzyılı aydınlatan kadınlara tekrar merhaba. Söyleşileriyle bu kitabın ortaya çıkmasını sağlayan kadınlara, kitabın ön sözünü yazarak katkısını sunan Mukaddes Erdoğdu Çelik'e, düzenleme ve düzelti için Özlem Sezer'e, kapak tasarımını yapan Gülizar Ünver'e, Grafist Yayınlarına, Berdan Matbaası'na ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sözü fazla uzatmayalım. Kadınlar dosyamızın bu söyleşilerini sizlere sunarken hepimiz suçluyuz. Erkekler daha suçludur diyoruz. İçten selamlarımızla.